Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê, ENKS, di daxuyaniyekê de derbarê derbasbûna hêzek ji artêşa Tirkiyê bo Rojavayê Kurdistanê û danîna mexferan li cihê ku lê bi cî bûne, daxwaz kir ku artêşa Tirkiyê ji Rojavayê Kurdistanê vekişe, ji ber ku ew gav tevliheviya heyî bêtir dike û got, Derbasbûna tekalîya artêşa Tirkiyê metirsiyê dixe dilê welatiyên herêmê, di dema ku pêdîviya Rojavayê Kurdistanê bi parastineke navdewletî heye ku ewlekarî were pêkanîn. Di dema ku artêşa Tirkiyê hin rêbendên YPG'ê li Girê Spî topbaran dikirin, YPG'ê digot ew ê bersiva artêşa Tirkiyê bidin û ew ê nehêlibin tu carî Tirk derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin. Lê ev sê roj in ku artêşa Tirkiyê derbasî gundê Sermisaxê yê Dêrîkê bûne û mexferek li Girê Til Efrît ava kirine. YPG'ê jî heya niha bêdeng maye û tu helwêst nestandine. Piştî Sermisaxê jî artêşa Tirkiyê derbasî gundê Latîfiyê bûn û du helîkopterên Tirkiyê jî li ser ezmanên gundên devera aliyan difiriyan. Çalakvan dibêjin bêdengbûna YPG'ê li hember derbasbûna artêşa Tirkiyê bo nav axa Rojavayê Kurdistanê nîşana wê yekê ye ku YPG nikare Rojavayê Kurdistanê biparêze. Ji ber vê jî neçar dimîne bêdeng be.